ûnîteya 26 hema neka sih bese. İskenderê mezin di cihekî re diboriya. Mirovên li wan deran bi vir û vir ve baz dan û kelebezekê bi wan girt. Rabûn pêyan, ser û cilên xwe bererast kirin û silav û siyaneta xwe nîşan danî. Diyojenê zana jî li wê derê rûniştî bû. Lêbelê seba İskenderê mezin ranebû pêyan û di cihê xwe de rûniştî ma. Vê tevgera wî dehna gelek kesan kişand û mabûn şaş. Hinekan ewdan ber tep û mistan ku rabe û rêz û qedirnasiya xwe diyar bike. Lêbelê Diyojen sifn û sekna xwe xira nekir û bi ber ve ranebû. Di wê navê re İskenderê mezin dît ku hinek hemwelatî li dora kesekî civiyan e û wî didin ber nîx û sîxan. Zorê lê dikin ku rabe pêyan. Gava ku bi hespê xwe nêzîkî wan bû, dît ku belê Diyojen e. Ku derdor jê nahewin û dixwazin ku rabe. İskenderê mezin bisekinin got û milet jê da alî. Li ser hespê xwe bû û ji jor da jê pirsî: Tu çima ranebûyî pêyan camêro? Ma tu nizanî ka ez kî me? Diyojen bi ewayekî xwebawer bersiv dayê: Belê, ez te naz dikim, hem jî baş naz dikim. Tu bendeyê bendeya min î, koleyê koleya min î yanî. İskenderê mezin feciniqî û şaş bû. Ji hespê xwe hat xwarê û pirsî: Tu ji bo çi wisa dibêjî? Diyojenê wêrek: Tu bi seba ku zêdetir axê bistînî ew qas însanan dikûjî. Dinya koleyê min e. Tu qîmeta axê jî li ba min tune ye û lewma jî bi vî ewayî tu dibî koleyê koleya min. Îcar ji ber çi ji bo rêzgirtinê ez rabim pêyan? Got û rêzika xwe qet neguhert. İskenderê mezin gewretirîn hukmdarê dema xwe bû. Di heman demê da jî pir qedir û qîmet dida zana û feylesofan. Ku dît ew mirov Diyojenê zana û wêrek e, hêrsa wî kêm bû û ji acizbûna xwe dûr ket. Vê carê wiha gotê: Tu ji min çi bixwazî, amade me ji te re. Diyojen ji xwe piştrast û berken, qenciya te li ser selam, hema tu nekesih bes e, got û berê xwe bi ariyekî dî ve bada.